Dilxwaz û her du hevjînên tu di berniyasan Duhokê de. Dilxwaz xwe genc e û her du hevjînên tu jî genc in. Wextê ez şivêdî min got ya mal min got ez ê sibayê çime mala xudanê du jina got em neçe wêrê got nekete ser da ben wel te bikin tu jî du jina bînî. We gote min. Carê her du şeyma ji wer nevêrê. Dilxwaz enê pisyara ser xelkê Duhokê hemiyê de bijin çawa Dilxwazî şiya dua razî ket. Du jina serek bînî. Pêşekiyê spas bo Kurdistan 24 her dem li hemî sengere de ye, li xweşî û nexweşiyên miletê me digel me de ye. Pîroz bo hemî xelkê Kurdistanê ke em helkefta cejna Remezana pîroz. Bi rastî wekî dibêjin du xêzaniyan ku du hevjînî tiştekî zor normal e dibînim. Çike dîv reftar û kiryarê mirovî dimînî, dîv terbiyeta dayîbabê wan kesa dimînîtin. Babetê me jî gelek kesê tên sê jin jî kê tên çar jî kê tên bes weko diyar e her du xatînê min Di bernamekî de beşdar bûn meha Remezana pîroz ku dengvedanek hebûye ku wekû dibêjin ew xelkî digotê du hewî programekî de beşdar bîn. Di serê bernameyê jî digote min got bila tu biçe mala got eve dabî te handanek em jî pêrîn careke li mal bî behsê bikê. Vica taybet min divêt ez bêm evê peyamê bo kak Jivan jî bêjim. Bila kak Jivanê Kurdistan 24 wekî dibêjin ewî jî wekî dibêjin cihekî got bî bila ew jî bînîtin. Em wekî dibêjin em nabêjine pişter piştevan ku meselen du jiniyê bî bînin. Bes em ez gel hindê me ku her kesek ev rike gelek kesê tên du hevjînê tên gelek arîşe di navbeyna wan de arîşe di navbeyna xiziyan dê înin dê dê xwîndarî weko xwîndarî lê tên navbeyna her duka de piştî mirinê şinîka dîvçûna yeka du dikin çine. Ferman. Ez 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 heqê ya mezin naxwim. Her du jî şeymane wan. Eve çav rêkefte çi benî navê tu her duka şeyman. Xwedê hema hezkirina Xwedê wî. Tu hevjîna Mestirî wana? Belê. Razî bû wextê gotiye te yan jî ewil çi astan kebû? Na wala. Hema bîdayetê. Eh. Dike xelî bijin babo çi şansê dilxwazî ye babo çi me razî na. Ere wala. Baş hîn çawa vêk dikin? Xwedê ez hizir nakim hewya bi ser min hatî yan hewya ka li def min ez wek hevalekê bi xwe danim. Dê înşallah. Ere wala. Ew jî her Şeyma tu jî Şeyma. Şeyma xelk bêjte ve ekteriyê dikin. Îlla jin dibêjin heta nûke jî me qenaet nîne ev her du pêk ve wisa dilxweş. Me cavîn nekin. Ez ê paş pisoreş mamê mam Xurşîdî jî kem bêjim kane ev ez derveyî şaşê jî wisa vê dikin yan na. Ne dirist e wekî divêt hîn şên pisyar kin û hîn şên bêne nav mala me de pa elhemdulillah em ê li dev êk û êk xanî Ha êk xanî da jî. Belê. Baş e. Cejn çawa ye pêk ve kar û barê di malê cejnê kirîne? Elhamdulillah. Mawekê kêm de ji me karê xwe kir. Em bernameyê jî de bijikdar bîn û me şûlê xwe yê malê jî kir elhamdulillah. Ma çi peyamek heye bo xelkî bo evê we dibîne? Rêz û silavêt min bo hemiya hene. Cejna hemiya pîroz dikem. Çavê we kesa macî dikem evê Teşcîa me kirî û. Hindeke ne teşcîa we. Erê wala hindeke te Ez xwe bigove ez teşcîa we nakim. Ez xwe digel dijiniyê nînim. Ez çi reng ez digel dijiniyê nînim. Ne neyê heyn xwedê. Ew wil sala me ved. Ez bermal we dibêjim dilxwaz. Baş e serkeftî bin. Demê min hind bo min keyfxweş bûm. Ez daxwaza bextewariyê bo dixwazim. Hêvîdarim her xêzaneke wekî hewe bextewar bîtin. Keyfa min tê wextê ez bînim xêzaneke bextewar. Belê zor spas. Me wê tenê peyameka dî wekî Kurd silav û rêz bo hemî pêşmergê qehreman ev ket sengerî dane hundek hundek kes û karên me jê li wacibî neşen hazir bin. Silav bo wana çunke ew ê me diparêzin. Silav bo hemî xelkê Kurdistanê. Rêz û silav bo her kesekê rêzê li me digirît. Rêz û silav bo her kesekê wekî dibêjin gotinekî ji wê gerdana hemî ya aza û spas bo Kurdistan 24 li sengerê mala dilxwaz de bûn. Zor spas. Spas.